تندوتجیە لە ترکیە دڤاندەمên dawî da bi gelek şêweyan serê xwe hilda bi taybetî li herêmên Kurdan piştî hilbijartinên meha şeşan û dûbarekirina wan di meha yazdan da û nakokiyên ku encam dayî di navbera Partiya Desthilatdar AKP û ya Alîgera Kurdan HDP de. Ew hilbijartinên ku hevserokê Partiya Demokratîk a Gelan HDP Selaheddîn Demirtaş di konferansekê de li Washington bi hilbijartinên neazad anî ziman û wek bersiv ji tundûtujiyê re daxwaza xwe bo axaftinên aştiyê ragihand. Yaşanan bir duruma seçim diyebilmemiz için eger mirov bikare ji tişkê re bêje hilbijartin divê hemû partiyên siyasî di aynı şert û mercan de derkevin pêşiya dengdanan. Ji ber ku hilbijartinek neadilane hat pêkanîn dengê me piçkê kêm bûye. Lê divê taze bêzanin ku çi şert û mercan de hilbijartin hat çêkirin. Em partiyek siyasî ne û em dixwazin hemû pirsgirêk birêyek aştiyane bê çareserkirin. Ji ber vê yekê daxwaza me ew e ku pêvajoya aştiya dîsa dest pê bike. Lê ne tenê nakokiyên AKP û HDP, belê rola Tirkiye li rojhilata navîn bi giştî û bi taybetî di şerê Daeş de ku li gor hin çavdîran nezelale, ew jî hokarek bû ku ewlekarîya Tirkiye rastî metirsiyan bibe. Hin rexnegerên Tirkiye bêhtirî wilo diçin û dibêjin Tirkiye piştgiriya Daeş dike. Wek nêwênera rêveberiya Xweseriya herêmên Kurdan li Sûriyê Sînem Mihemed ku dibêje, Valla ev tişta her kesekî dizanê ser elam derketiye û her kesekî dibêje. Babê tiştekî tune înan. Bes elam û her kesekî qalê wê dike. Lê balyozê berê Tirkiye li Iraqê Yunal Çevîkoz dibêje herçendî di civaka Tirkiye de hin alîgirên wan hene lê Tirkiye piştgiriya Daeş nake. Turkey is not supporting ISIS. Tirkiye piştgiriya Daeş nake. Ev ne siyaseta fermiya Tirkiye. Lê diyar e di civaka Tirkiye de hin alîgirên wan hene. û bombekirina Enqere û berî wî jî her du teqînên Diyarbekir û Sûricê, ew ji aliyê hin hevwelatiyê Tirkiyeyê vebû ku alîgirên Daeş bûn. Li beramber şerê Daeş, şerê hêzên ewlekariya Tirkiye û şervanên PKK hokareke sereke bû di gurbûna tundûtujiyê de li Welêt. Ev şerê ku dê negihêje çi encaman li gor cîgera berê alîkarê Wezîriyê Derveyê Amerîka bû karûbarên Ewropa û Rasya eman destlat ku dibîne alternatîv ji şer û tundûtujiyê re li Tirkiye ew in sendûqên dengdanê. We hope to see a renewed commitment to finding a peaceful resolution of this conflict. Em hêvîdarin pêgiriyeka nû bibînin bi çareseriyeka aştiyane ji bo vî şerê. Şer êdî ne di berjewendiya çi hemwalatiyekê Tirkiye da ye. Ji bo Kurdin hez dikin mafê wan hatiye xwarin, rêyek alternatîv heye. Ne gule, lê bi sindoqên dengdanê ew mafên Kurdan gerintî dikin. Îsal bû yekem car di dîroka Komara Tirkiyeyê partiyeka siyasî Kurdan derbasî perlemanê bû. Çareserkirina pirsa Kurdî li gor gelek çavdêran ew ne tenê kilîta rawestana tundûtujiyê ye. Belê derfeteke zêrîn ji bo Tirkiye ku karibe pê bibe lîstikvanekî xwedîrol li rojhilata navîn. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.